Bi salvegera not û nihaniya darvekirina Şex Seyid û hevalên wî, hejmarek partiyên siyasî derketin qadan û hin ji wan jî li ser vê mijarê panel li dar xistin. Îsal jî wek daxwaza hevbej ji dewleta Tirkiyê eşkerekirina cihê qurbaniyan pêşket. Nivîskar Ziya Avcı dibêje ku Şex Seyid û hevalên wî di encama provokasyonekê de bê sûç hatine darvekirin û ev not û neh sal e cihê gorên wan naye eşkerekirin. Yani devlet vakti golü Türkiye kete desti İttihat Terakki hem bernameke taybeti liser Kurdan kıstin kar o jî tünekirina hemû hebûnin hemû şahsiyetin hemû em bejin serokên hareketan bûn ji bo ku di nav Kurdan da nebe cê sembolê. Rêxistina Partiya Herêmên Demokratîk dê bi pêya Wanê li navenda bajêr xwepêşandanek pêkanî. Hevbajarvana Wanê Neslihan Şedar jî di nav da hejmarek nûnerên partiyên siyasî û saziyên sivîl jî beşdar bûn. Siyasetvan Ali Özdemir ku beşdarî xwepêşandanê bûbû dibêje ku hin jî cihê gora Şex Seyid û hevalên wî ji aliyê dewletê ve nehatiye eşkerekirin û wiha got. Em dixwazin em jî wek gelên dunyayê jiyan bikin, azadî jiyan bikin, bi rûmetî jiyan bikin, serkeftî jiyan bikin, heqê me, hukukê me jî têde heye yani. Em jî insan mirovin, em jî her wek qewmekî dunyayê dixwazin serkeftî bin welatê xwe de. Partiya Sosyalîst a Kurdistan PSK jî di heman rojê de li ser salvegera kuştina Şex Seyid û rêhevalên wî panelek dan. Serokê PSK Bayram Bozyel ku ew wek panelîst beşdarî bernamê bûbû, wî jî heman daxwazanîn ziman û got ku heya dewleta Tirkiye bi kuştina Şex Seyid rûbirû nemîne, nikare pirzgirêka Kurd çareser bike. Dewleta Tirkiye dikare ji bo safîkirina mesela Kurd ev ya bike destpêk ewil cihê gorê mezelê serokê Kurdan eşkere bike dû ve jî ew neheqiya ku wê demê ew mahkemeyê ku wê demê rêveçûnê encamê wan îptal bike eger emelî pir netîca wî tune be jî aliyê moral maneviyat maneviyê ekê xwe ye dewlet kiryarê ku li hember Kurdan kiriye uzr bixwaze ev dikarin atmosferekê ner biçêke ku mesela Kurd were safîkirin. Nivîskar Avcı got ku eşkerenekirina cihê gora Şex Seyid û hevalên wî siyaseta dewletê ye, lê diyar e ku gelê Kurd jî ji vê daxwazê venagere. û milletê Kurd dest pê kiriye naravastin, nemimkün e ku ravastin û em bi rastî jî bi awekî gur û gev yani kêma sîhele şaşîtî da sîhele lê em ber bi armancê xwe vedişin. Dev xalê mühim in. Hêje bi birxistinê ku di 29 Hezîrana 1925 da Şex Seyid û hevalên wî bi îdaya li hember damezrandina Komara Tirkiye û layıkbûnê derketiye hatibû darvekirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.